Li Tirkiye hilbijartinên giştî roja çardê gulanê li dar dikevin. Bêtirî 64 milyon welatî mav hene ku deng bidin. Ji wan dora 3 milyon û nîv li derveyî welêtin. 24 partî bejdar dibin. 4 hevpeymaniyên serekî jî hatine damezrandin. Ji wan hevpeymaniya Gel têde Partiya Dad û Geşepêdanê AKP ya desaletdar li gel Partiya Tevgera Netewperwer MHP û çend partiyên din yên netewperest û İslamî cih digirin. Di nav de jî Partiya Doza Azad ku bi navê Hudapar tê zanîn. Hudapar xwe him wekû partiyeke İslamî û him jî wekû partiyeke Kurdan dide pêş. Berbijarê Serokkomariyê yê vê hevpeymaniyê Recep Tayyip Erdogan e. Hevpeymaniya Netewê ji çend partiyên serekî yên opozisyonê pêk tê. Di nav de Partiya Gel ya Komarî CHP, Partiya Baş, Partiya Siberojê, Partiya Demokrasî û Pêşveçûnê Anku Deva, Partiya Demokrat û Partiya Saadetê cih digirin. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu berbijarê Serokkomarî yê vê hevpeymaniyê ye. Ji ber egera girtina wê, Partiya Demokratîk ya Gelan HDP li jêr Partiya Çep ya Kesk beşdarî hilbijardinan dibe. Li gel Partiya Karkeriya Tirkiye, Partiya KED, Partiya Azadiya Civakî, Partiya Tevgera Ketkaran û Federasyona Meclisên Sosyalîst HDP hevpeymaniya KED û Azadiyê damezrandiye. Hejmareke partiyên din yên Kurdan jî tevlî vê koalîsyonê bûne. Hevpeymaniya çaran jî bi navê Hevpeymaniya Ata tê zanîn. Ev jî ji Partiya Serfiraziyê, Partiya Dadê, Partiya Welatê Min û Partiya İtîfaqa Tirkiye pêk tê. Ji bilî van, hejmareka partiyên sosyalîst jî bejdar dibin. Partiya Kurd ya bi navê Hakparê jî bi serê xwe bejdar dibe. Eger berbijarek pêncî zêde yek ji rêjeya dengan bi dest bixîne, hingê ew wekû serokkomar tê hilbijartin. Eger kesî ew rêje bi dest nexist, wê gavê her du berbijarên herî zêde deng bi dest xistine diçin gera duwem. Gera duwem 28 gulanê pêk tê.